Zayna Ramana Akli. Mijera vê videoyê Zayna Ramana Akliye. Her wiha em ê behsa teoriyên Thales, Anaximandros û Anaximenesî jî bikin ku cara pêşî bi awayekî aklî û bi rêgehên mantıkî li ser arkeyê fikirîne. Filozofên pêşîn bi du awayan xwe ji awira rabirdûyê cuda kirine. Di desta yekên de bêyî ku serî li dîn, wehî, destelatî yan kevneşopiyê bidin, birêya aklê xwe xwestinê ku dinyayê fam bikin. Ev yek bi serê xwe tenê rûdanekî nû bû û ji bo pêşveçûna mirovî jî gavekî gelekî girîng bû. Filozofên pêşîn bi vê yekê rê û rêgehên fikirîna aklî jî ferî mirovan kirine. Her wiha ew nê li bendê bûne ku şagirtên wan jî herdem fikrê wan qebûl bikin û wekî wan bifikirin. Rêzê ji fikirên cuda re girtine û vê yekê ferî şagirtên xwe jî kirine. Çimkî ew mamosteyê pêşîn bûn û nedixwestin ku ramanan wa hazir û di nav qalibên naguhêr de vebigihezînin şagirtên xwe. Mamosteyên pêşîn dixwestin ku şagirtên wan jî fikrên xwe bi serbestî bibêjin, li dijî fikrên ku napejirînin rabin û bikevin guftegoyan. Her du pêşveçûnên ku di jiyana hişê mirovî de hatine dîtin, bêguman girêdayî hevin û xwediyê taybetmendiyên şoreşgerî ne. Sebebê rûdana wan ya di heman demê de ev yek e. Her du pêşveçûnên ku wê demê hatine dîtin, binga tiştê ku em îro jê re dibêjin fikirîna zehnî pêk dihînin. Dema ku derketine holê di zehn û zanyariya mirovî de bûne sebebê berfirehbûnekî gelekî mezin û nedîtî. Filozofên ku xwediyê taybetmendî û tarzê navborî bûn, beriya mîladê di sed sala şeşan de li Yunanîstana kevnare hatine dîtin. Di nav wan filozofan de Thales wekî filozofê pêşîn tê dîtin. Thales li bajarê Miletosê hatiye dinyayê ku Miletos dikeve aliyê keviyên Rojavaya Asya biçûk û di nav sînorên Tirkiyeya îroyîn de dibîne. Thales û şopgerên wî ji ber navê bajêr bi navê xwendegeha Miletosê hatine zanîn û nasîn. Roja bûyîn û mirina Thalesî bi awayekî mîsoger nê zanîn jî em dizanin ku ji ber pêşbîniya xwe a girtina rojê di navbera salên beriya mîletê pêncî û heştan de gelekî navdar bûye û baş hatiye nasîn. Hêla herîkana çemê Halîsê guherandiye ûha kiriye ku Kroîsosê kralê Lidyayê bikaribe jî çemî derbas bibe. Ango yek ji wan endezyarên pêşîn bû jî. Tişt ji çî çêbûne. Thales herî zêde pirsa dinya ji çî çêbûye pirsiye, li gor nêrîna wî divabû hemû tişt ji tiştekî derbûçûna. Em nêrînekî gelek nafambar û metelişt e. Çimkî em îro bi rastiya wê dizanin. Hemû objektên maddî dikarin wekî vêjenê werin dîtin. Thales nikaribû bi vê yekê bizanibe. Çimkî wê demê zanista fîzîkê kuriya vê yekê vekiriye tune bû. Thales wa fikiriye ku hemû tişt bi awayên cuda ji avê çêbûne. Wî dîtibû ku av di pergalekê gelek sar de dibû kevir, ango dibû cemet û di pergalekê pir germ de jî dibû hewa, ango dûkel. Her wextê ku baran dibariya ji axê giyah hêşin dibûn. Nexwe dirext jî lewnekî cuda ê avê bûn. Pêdiviya tevahiya zindiyan bi berdewamî û bi awayekî jeneger bi avê hebû. Em îro dizanin ku piraniya laşê me ji avê pêk hatiye. Ji ber vê yekê jî Thales wa fikiriye ku ser rûyê ardê di nav avê de dilive. Nexwe ser rûyê ardê ji avê derçûye û ji avê pêk hatiye. Filozofê Anaximandros jî li Miletosê hatiye dinyayê û şagirtekî Thales e. Anaximandros jî hinek zanînên din li ser teoriya Thales zêde kiriye. Li gor baweriya wî jî heke ser rûyê ardê bisaya avê hebe, nexwe divê av jî bisaya tiştekî din hebe û ev rewş hetayê wiha berdewam dike. Di vê rewşê de bi awayekî mantıkî meriv dikare hetayê jî here rabirdûye. Kesê ku care yekem nexşeya dinya me çekiriye û gotiye ku dinya xwe nas pêre tiştekî û wa xwe bi xwe li hewayê ye Anaximandros e. Li gel vê dîtina girîng jî mirovan demekî dirêj wiha bawerkirine ku dinya ripî rast e. Anaximandros vê pirsgirêkê bi ramanekê metelişt çareser kiriye. û gotiye ku dinya me bi tiştekî ve ne girêdayî ye. Ser rûyê ardê objektekî heşke û di valahiyê de daliqandiye. Anaximandros
Wa fikriye ku em li ser zeminekî rastin û ji ber vê yekî jî gotiye ku dinya mîna dîskekê pane. Wiha pêde çûye. Dinya li hewayê bi ştekî ve negirêdayî û ji hemû tiştan bi durahiyên wekî hev dûr e. Ji ber vê yekî jî di ciyê xwe de wiha rawestî dimîne. Lewne dinyayê dişbe bîdonekê û dema ku em li ser rûyê aliyekî birêve diçin, rûyê din li aliyê din dimîne. Li gel vê yekê Anaximenesê şagirtê Anaximandros baweriya xwe zêde jî bi teoriya mamosteyê xwe neaniye. Li gor bîr û baweriya Anaximenes jî berewşekê devgirtî piştî ku ava wê baş dikele, devgirtek bi hêza dûkelê radibe hewayê. Ser rûyê ardê jî mîna wê devgirtekê bi saya hêza rakirina hewayê li hewayê dimîne. Di vê xalê de divê meriv bibêje ku tesîra felsefeya Anaximenes ji a Anaximandrosî zêdetir bûye û di nav gel û filozofan de jî cihekî xwe ê taybet hebûye. Lewma jî ji aliyê nifşê nû ve wekî filozofekî sereka hatiye dîtin û pejirandin. Bu yerên bîvîrengî di dîroka felsefeyê de herdem hatine dîtin. Çimkî berê felsefeyê wekî xetekê rast herdem ne li pêş e. Gavên xwe carinan bere paş avêtiye û carinan jî bere pêş avêtiye û bi vî awayî jî bi pêş ketiye.